Bi ehmeqan re hevaltî neke. Bav û kalên me gotine, hebûna dijminek jîr ji hevalek bê aqil çêtir e. Bûyera jêrîn vê yekê baş îspat dike. Zilamekî hirçek nalîn dît. Wî mereq kir ku çima ew dinale. Lê ew jî ditirsiya ku nêzîkê hirçê bibe. Hêdî hêdî hewl dida ku bizanibe çi diqewime. Dixuye ku hirç zêde nikare hereket bike. Nêzik dibe, mêze dike ku stîrî ji lingê hirçê xistiye û bi êşa lingên xwe dinale. Mêrik piştî dûdiliyê biryar da ku alîkariyê bike. Nêzik bû û stîrî ji lingê hirçê derxist. Hirç bi minnetdarî li mêrik dinêre. Piştê wê jî bi hirçê re dibin heval. Mêrik her ku diçe, hirç jî diçe û li her derê wî diparêze mîna ku bûye kûçikê wî yê parêzger. Gawa ew bi hev re dimeşiyan, xewa mêrik hat û ket xewê. Hirç di serê wî de disekine û wî diparêze. Mêrik di xew de bû û hirç hişyar bû, li benda wî bû. Piştî demeke kurt li ser rûyê mêrik mêşek ket. Hirç ajot. Mêş ji wir rabû û li beşeke din a rûyê mêrik ket. Hirç dîsa ajot, mêş jî rabû û dîsa daket. Hirça ku hewl dide hevalê xwe ji mêşê biparêze, pir bêzar dibe. Wî ji destpêkê ve xwestiye karê xwe bi cih bîne. Zinarekî mezin girt destê xwe û li benda mêşê sekinî. Mêş dîsa hat û li rûyê mêrik ket. Ji ber ku dora wî bû, hirçê kevir rakur û avêt mêşê. Nayê zanîn ka mêş miriye yan na, lê belê serê mêrik şikest û mir. Ji ber vê yekê careke din tê fehmkirin ku hebûna dijminek jîr ji hevalek bêaqil çêtir e.